Mihemed Sehsanî şivanekî Sûrî ye. Her ji zarokatiya xwe şivanî digel bavê xwe dikir ku xwedî sedan serên pezî bûn. Ewa pez û terşê xwe bo devera nasyar badiya Sûrî derdixistin û dibêjitin em heta bajêrê Tedmir yê dîrokî diçûn ku bi 200 kêlometra li bakurê rojhelata Dîmeşqê dikevit. Lê niha ew devere pir bi tirs e ji ber mayîn û çekdarên DAIŞ'ê û çeteyan. Ez Sehsaniyê 51 salî dibêjit em ditirsîn ne wek rojekê em û pezê me bêne kuştin. Hemû xwedanên pezî li dûv cihên çêrandinê digerin. Pezên xwe dibin û diçine cihên çêrandinê. Niha rêk hatine girtin û nema bi dilê xwe dikarin hatin û çûnê bikin. Badiya Sûrî devereka deşt û biyaban e, her ji dewrûberî Dimeşqa paytext dest pê dikit heta tixîbê Iraqê diçit. Ew devere nasyar e ku cihê xwedankirina pez û terşî ye. Lê şerê Sûriye ewa niha bo pitir ji deh salan berdewam rêgire hember şivan û gavanan bigehne wê deverê. Badiya Sûrî çavkaniya 70 sedê ji samanên heywanan bû ji berî şerî û niha yê bûye hewangeha çekdarên DAIŞ'ê û hêrişên berdewam dikin heta piştî nemana xîlafeta wan li sala 2019. Bi awayekî rûtînî bingehên DAIŞ'ê dibine armanca firokên leşkeriyên Sûrî û Rûsî lê nekarîne wan ji nav bibin. Û mayîn û teqemeniyên wan bi sedan kes li sertaserî Sûriyeyê dikuştîn yan birîndar kirîn. الواحد صار يحسب حساب الالغام صار يحسب حساب Mirov hizra mayîna diketin, hizra rêk û rêgiran diketin, hizra Daişiyan diketin. Gelek rêgirî hene. Tixîbdarbûna deverên çerandina terşî yek ji çendîn aloziyan e û ji wana baranên kêm û hişkatiya sal li dîv salê berew zêdebûnê ve diçit. Salih Fereh gavan e û dibêjit ji ber bihayê giran yê alîkî ez naçarim çêla xwe ya bi navê Sade bifroşim. Ew dibêjit bihayê giran yê alîkî dibite 75 sedê ji bihayê xwedankirina çêla. بدنا نبيع سعدة مشان ثمنها نأمن علف. Em dê çêla xwe ya bi navê Sade firoşin da alîkê ji bo çêlên dî misoger bikin û wa heye em hinek çêlên dî jî bifiroşin. Nûnerê Rêxistiya Faw li Sûriye dibêjit bi dirêjahiya salên şerî xwedanên terşî dest ji vî karî berdan ji ber ku nekarîn alîkê bo heywanên xwe peyda bikin û ev ê ziyaneka mezin gehandiye samanên heywanan li Sûriye. The numbers of animals has reduced considerably. Hejmara heywana zor kêm bûye. Em bawer dikin hejmara pez û çêla bi rêjeya 50 ji sedê kêm bûye. Egera sereke nebûna alîkê û qaçaxçîkirin e bo dervey welatî û kuştina wan e. Û herwesa nebûna çavdêriyeka berdewam e û ev astengên mezin in li ber kertê heywan û ajelan. Sûriye 15 milyon serên pezî û 10 milyon serên çêlan ji berî sala 2010 hebûn. Rêxistiya Faw hewlên berhevkirina alîkî û başkirina berhemînana alîkê navxweyî diket. Lê nikarit bû hemû xwedan terşan berhev biket lewra ew naçarin yan heywanên xwe ser jê bikin yan jî bifroşin.